Jinan dikarîbû di her biwarekî de, di her beşekî de di jiyanê de xwe misoger bikin. Em ê ji we re behsa jin û keça Kurd bikin ya Êzidî bi taybetî jî îro ku dikarîbû di nava civaka xwe de piştî ewqas derbederbûn û koçberî û ketina destê DAIŞ'ê de de û di rizgarkirina ji destê DAIŞ'ê ve lê karîbûn dema ku vegerin xwe misoger bikin û xwe têxin beşekî serekî vê civakê de. Em ê îro di nava evê birgeya xwe de bikaribin li gel grûpeke boksîng ku yekem grûp e li seranserê Iraqê xwe ava kiriye, hatiye damezrandin û di nava vê grûpê xwe de gelek çalakiyên wan hene. Di nava birgeya xwe de em ê wan nas bikin bizanibin armanca wan ji avakirina evê grûpê çi ye. Ev jî wê li gel yekem tişt wê li gel serpereşta evê grûpê be. Agahiyan em jî nas bikin. Gelekî spasiya te dikim ku te ev derfet da me. Lê ez dixwazim we nas bikim destpêkê. Û ev grûpa xwe kengî damezrand? Armancê wan sereke ji vê grûpê çi bû? Navê te bi xêr dest pê ke. Gelek spas bo hazirbûna li vê rê. Ez helatim ji rêkxirawa Lutz Flower. Ev grûpê henê grûpekî gencan e wekî te amaje pê dayî berî nûke. Ev grûpê henê hizra wê li 2016 ji layê afreteka Yezîdî ve ku hatiye azirandin ev hizra henê û roj bi rojê ev hizra henê pêş ve çûye. Tenê kiç in? Bele hemî kiç in. Kiç û jin in yanî. Ev grûpê henê wekî te îşaret pê dayî ku yekem grûp e li Kurdistanê û Iraqê ku ev wextê dibêjin ev mubadera henê kiriye û bûye grûpekê ku yê active dibêjin mujtemeyê xwe de. Ev grûpê henê wekî te gotî kengê damezrandiyan çawa bûye yanî hizra wê çawa pêşkeftiye. Li 2016 wekî me gotî hizre bû û piştî hingê 2017 bûye waqiekê mezin wextê dibêjin. Em wek Rêkxirawa Lutz Flower em rabûne wextê dibêjin me piştevaniya vî grûpê henê kiriye, piştgiriya we kiriye û digel piştevaniya me piştî borîna çend wextekê Gelek cîhatên diyan bijin minazama rêxrawên diyêt bijin yêt nîvdewletî bûne piştevan bo vê hizra hene ku hedef û armanca me ji wê hindê ew e ku em afretê yanî pitir hêza wê bînne pêş û bibite xudan bijin kesatiyeka hêzet mujtemeyê de. Çima hilbijartina boksîng ku em bêjin? Li ser kincên wan jî min ji pişt vidîtiye Boxing Sisters yanî xwişkên boksîng bi taybetî wala xwe baş hezir kiriye. Îca ez dixwazim ew ê nas bikim ji ber çi we yanî we ev e hilbijart boksîng we hilbijart. Tamam. Wekî min îşaret bida ku dibêjin armanc ji wê bûye ku pitir vê afretê pêş bixin an pitir hêzekê bidinê. Wekî em dizanin li 2014 gelek kandanê nexweş yanî bi ser miletê me Kurd bi şikil am ne û li Iraqê bêjim bi şikilekî am derbas bûne û xwişk û birayên me yên Êzîdî jî ku wextê dibêjin ziyanên mezin bi xwe keftîne vêca gelek ji wa kiç û afreta bûne em bêjin vehiya gelek Bijin adet û teqalîdê di mujtema de. Ji ber wê yekê ku hizir di vê çendê de hatiye kirin ku ev boksînka dibêjin ku bijin derbirînê ji hestê xwe bikin gelek gelek rêka û her wisa bûye dergeheke bijin ku bijin bergiriyê ji xwe bikin dahatûyî de ku pitir em bijin Gelek xwedanê te nexweş bû daborîne û bo mayê çendîn sala jî gelek ji wan mayîne li jêr bijin kontrola wa. Vica ji ber hindê me hizir tê de kir ku wextê dibêjin wekû bergirîkirinek bijin heger hat û Li gorî nerîna we, bibûrîn, li gorî nerîna we piştî ku ev yek dest pê kirin û grûpa xwe damezrandin, hûn hez dikin ku êdî ji xwe bawerin bêhtir, hêza we bêhtir e, dikarin meselen gelek tişta bi tenê bikin bê ku xwe hewcdarî kesekî bikin? Bêguman yanî pitir pêstir bûyne. Çunku me gelek cara gotiye civakî de yanî civak bûye rêgir ku gelek tişt neyêne kirin di civakî de bi şekilekî am em bêjin bara pitir bû kiçê. Kiç û jin wekî em zanin bijin rexê zayîftir in ji zalamê em bêjin. Ev tiştê henê destpêkê wekî me îşaret bide ku destpêkê hindek grûp Ji kêma dest pê kir yanê du sê şexis hat bûyne bes xwe dibêjin roj bi rojê ev grûpê henê pitir mastir lê hat bûye û ji 2017 bijin 16 destpêka 16 heta vê gavê 2022 yanî pitir ji 40 kiç û jina û pitir ji wa ku ev grûpê henê mastir lê hatiye û wextê dibêjin sal bo salê jimara wa pitir lê bele. Niha çend kes in niha bi xwe çend kes in? Derbirîn jimara kesan yanî her grûpek. Pêk tê tin ji deh keseka ve ye bes heşt heta deha ye. Wekî em projeyê me yê Lotus Flower me yanî her çend heyvaka me grûpek heye. Ew grûpe henê em dibêjin der diçitin û grûpekê diyê nû em dest pê dikin. Û ev e jî Bêguman palpiştiya me yê heyn rêkxirawên nîvdewletî ne û her wisa piştevaniya rêxirawa Lotus Flower. Bi çi awayî piştevaniya we dikin û alîkariya we dikin? Bi ji du rexa ve bo re pitir ji rexê em dibêjin xolên xolên bihêzkirinê yanî bo rahênerê hatine dan di berê de û berdewamî heker her rahênerek yanî her rahênanek hebe di li cihekê bêguman yanî em rahênera xwe firê dikine wê rê. Û ji layê dî ve ji layê bijin darayî ve an ji layê aborî ve ku piştevaniya me tête kirin. Gelekî baş e. Belê. Baş e ez ê ji we jî bipirsim. Spas. Gelekî spas ku tu li vê derê yî. Serkeftinê jî ji we re dixwazim. Rastî jî çend keçên ew ha hêjan e ku mirov bêje êdî dikarin berxwe bidin û baş bin di nava jiyanê de. Tu hez dikî çi guherîn te di yan jî di kesayetiya te tişt çêbû pişî ku tu vî karî dike yan jî tu boksing dike? Destpêkê ez xêr hatina we dikim. Ka ewel keçik, ez ewel keçik bûm li Kurdistanê heka min dest bi dewra boksingê kirî. Min li min de mişolet kir. Ceke min gota mudîra me me divê em dewreke boksing vekin. Got mujtemeyê qebûl ke me got a mujtemeyê qebûl ke. Cara berî me keçik anîn Teqrîben deha hat. Piştî hingê tedrîcî ye nime dî keçik kêm bûn. Mujtema qebûl nekir çi eylet. Piştî hingê tedrîcî yen em çûne malê wan û me gote keçika keçik tedrîcî yen hatin. Ededê wan teqrîben bûye heştî û hinek keçika heke dike me tedrîb kirînî ser boksîngê. Tu dibînî çend pêdivî ye ku keça êzîdî bi rastî êdî xwe li ser evan cûrê em bêjin meselen werzîşê bi yan jî wekî din bi xwe perwerde bike. Êdî xwe yanî her dem hazir be ji bo her tiştekî. Êdî baweriya wê tenê bi wê bê û êdî bikaribe yanî bi şeva jî derbiçe bê ku bitirse. Yanî çend dibê keça êzîdî bi rastî bi taybetî ku xwe fêr bike. Ê ez bînim tiştekî gelekî muhîm e û tiştekî gelekî ya qewî ye keçik a êzidî û bi şekil am jinik hemû rabine ser xwe û hêza xwe ji xwe wergirin ne ji zilamê xwe ya ji bavê xwe ya ji birayê xwe. Hêza wan ji wan bê. Heta sayiqa taksî jî çêdibê keçik bê ya jinik bê ew cira wê qewîtir dibê, nefsiya wê qewî dibê wê îhsas dike heka yek însanê nikarê midafea wê bike ji xêra wê. Hêviya serkeftinê me keçeke din jî çeleng Ez bêjim li defmeyê li cemeyê. Navê te bixêr? Şehla. Şehla. Çi wateya navê te yî? Tu nizane? Na ez nizan. Ê de baş baş me pirsar bikin. Şehla yek ji rizgarbûyî destê DAIŞ'ê ye. Xwe karîbû xwe ji wê derê rizgar bike. Berî ku ez behsa boksîngê bikim. Derfet heye ku ez bizanibim tu çawa rizgar bûyî? Ger ku ez zererê li te nekim yan jî piçekî ez negiran bim. Wexteke yanî ez yek li ba min nebû û bi rastî wexteke yanî ez hişke bi tenê bûm ez hatim ji ba DAIŞ û vije piştî hingê piştî sê meha sê çar meha xwişka min hat û vije ez bi tenê mam û min tiştek nizanî û piştî hingê vije ez li ba xwişka xwe mam. Ne ji mêje daka min jî ji ba xwe sparlitiye. Piştî we hevalê te hatin ji te re gotin û tevlî boksing bik? Piştî ke hevalên min hatîn û Sit Nedîfa hatî gotiye me rast e berê min digot ez nayêm. Bes piştî ke Sit Nedîfa hatiye hatî gotiye a daka min gotiye bila keça te bê boksing gelekî e xweş e. Yanî wê xwe ji bîr ke ew bi rastî ez çûme boksînî min dî ber ber nefsiya min mirtahit bû Tu baştir bû? ez baştir bûm ji gelekî. Tu bihêztir bûyî? Gelekî Tu bihêztir dikarî bûm. niha dîfe'ê li xwe bike? Ez karim yanî dîfe'a nefsa xwe bikim gelekî jî. Me dixwest bêhtir jî em bizanibin ka keçên êzîdî yên ku bêhtir jî em dizanin ku di hindek tiştên gelekî zehmet re derbas bûn lê karîbûn ser lingê xwe bisekinin û berxwedanê li ber xwe bikin û bikaribin bi hêz rawestin. Tu çi şîretê li keçên din dike yê ku meselen li malê dimînin, dernakevin, xwe bi hêz nakin? Yanî çilo ez bijme te yanî herçî keçika ke derket li mal de ma bîhtir te'dî li nefsê wî dibê û bîhtir te'dî li wî dibê yanî weke ke ez bijim ez niha li male bimînim û ez dernekevim ez hevalê xwe nebînim ez nas nekim gelekî bi zehmet e. Baş. Gelekî spasiya te dikim. Hêviya serkeftinê ji bo hemû. Sit Nedîfa dikim û ez memnûna wê me jî. Gelekî spas bo te jî. Ser çav.